Hêvîdar hema em dixwazin ji cem mêvan de dest pê bikin. Bi rastî ji wê demê de peywendî li gel te qut bû. Yanî nerîna kesên di bazarê de nas bikin her wiha kesên goge tucar bazirgan bûn di navbera herêmên hikûmeta veguhêza Sûriyê û herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kerem bikin. Belê Aras em dewam bikin biborînin temaşevanên me ji ber hinek pirsgirêkên em bêjin înternetê şebeke gel we qut bû. Rastî jî niha em hinekî geriyan di vê navbera ku em bêjin em qut bûne. Rastî jî em bêjin hêviyên wan têk çûne dibêjin ev hatina wan bi mesajê em bêjin yekbûna Sûriyê lê dema ku niha ev berhemên herêmê qut bibin em ê berê xwe gelo bi ku de kin. Em mijara xwe berdewam bikin li gel mamoste Ezîz yê em bêjin Desteya Aborî ya Kantona Firatê. Gelo wê çarenûsa vê xelkê li vê derê çi rengî be? Gelo mijarên siyasî û lihevkirinê yanî rewşa mirovahiyê eleqa xwe bi hev heye an na? Destpêke dîsa me got em dîsa dubare dikin yanî va derî sînorî dûre nakokî siyasî xin. Ev xetekî cîhanî ye ne tenê tiştê lojîstî pê girêdayî tiştê tenduristî, tiştê çûn hatinê, tiştê şagirtan, zanîngeha her tiştî eleqa eleqdar dike. Em dibêjin yanî ev kiryarana dabaşkirinê kûrtir dike. Em niha danûstandinê hikûmeta Şamê re dikine, komîteyê me darin lîcanê me çêbûne. Em dixwazin ev va me'berê ku heyî bi şiklekî munezem dûm werine vekirin. Ev min va me'berana xizmetî civakê dikin destpêkê. Ev civak bi şiklekî birûmet, keramet îhtiyacatê xwe pêk tîne. Ema ku me'ber têne girtin ev nirx li ser wan biha dibe. Ê herî zirarê dibîne ev miletî me û her tiştî bi danûstandinê hel dibe. Em hêvî dikin ji etrafan gî dixwazin tiştê Pêdivî milet dûra siyasetê xin, dûra nakokî siyasetê xin, her tişt bi hîwarê, bi danûstandinê hel dibe. Belê rast e. Niha ger ku ev deryanan bi hêvî ne ku bên vekirin, ev dergehên yê herêmî, win ti riyê çareseriyê lê digerin yan jî win ê berê xwe bidin Şamê yan jî wê em bêjin bertekê we çi bê ye? Rast e, wekî hûn zanin niha em hinek materyal, mewad me hene li cem me depoyê xwe hene, wekî mewad şekir e, wekî riz e, yanî hesabê wê biye. Ema mewadê hane rojane ev kes zebze ewayê ji dervayî sînor tê, wek hûn zanin ha dawiya mûsimê ye. Ew depoyê ew ew meseleyê hane bê beradê hane mewada depo dike li herêmê me Kobanê me kantona Kobanê ew jî kêm e. Em yanî îhtîmadê xwe dûm didine ser li derve. Ev ku dirêj bike wê pdv bandoreke zor li ser milet bike û nirxê mewada pir biha bibe û rewşa milet xerab bibe. Belê gelek spas saet xweş. Saeta we jî xweş ehla û selam. Belê a rast yanî ev dergehê ku niha hatine girtin hinekî nerehetbûn li cem bazirganan dayî ava kirine hinekî hêvî qutkirin yanî her Em dikarin bêjin ji herêmê jî em bên herî zêde ji herêmê berhemê xwe digirin. Lê yanî tişt nehene wekû ku mamoste jî mîvanê me bi bîr anî her tişt ji herêmê nayê rakirin. Wekû ku em bêjin batata herî zêde li vê herêmê nameşe. Îsot hene ku gundewarê Kobanê tenê Di mewsimekê de diçîne lê piştî wê hemû em bêjin bistan zuha dibin êdî riyên ku berhemê xwe jê hişk bikin ji bo zivistanê her tişt jî nayê hişkkirin yanî em bêjin ev dergehana pirsgirêkekî gelekî mezin neqebûlkirin em bêjin dayî çêkirin û ku di roja îro de jî her rojê lihevkirinek çêdibe em bêjin li ser bendekê lihevkirinek çêdibe bi hikûmeta veguhêz re wekî em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hêzê Sûriya Demokratîk û partiya me ya siyasî MSD'ê dîsa jî dixwazin em bêjin jiyaneke wekhev jiyaneke em bêjin Sûriyeke yek parçe ne navendî jiyankirina bi hemû pêkhateyan re lê em dibînin ku hîn zêdetir li ser xalên qutbûyîna cografîk û ya em bêjin Taybet jî ev xalekê mirovahî ye, mirovî ye ku li ti cihan bi vî awayî nebûye lê hertim jî li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li taxa Şêx Meqsûd û Eşref. Eşrefiyê ku ev hîşt sedemên hêrsa gel hîn zêdetir bibe. Lê dîsa jî em bêjin xelk li bendê ye taybet bazirgan. Me dixwest yek me re beşdar bibe dîsa jî em hinekî bigerin bi hevdû re. Me dixwest yanî kesek me re beşdar bibe lê her kes nikare yanî bi vê yekê ne razî ye. Batata hemû tiştê niha li vê derê ji derve hatine. Tenê îsot yê gundê Qilheydê ne. Gundê Qilheydê ku bi çandina îsotan tê naskirin. Fireng ango becanê sor ew jî yê gundewarê em bêjin xerbî yê ê Kobanê ne. Em tenê pirsekê ji te bipirsim. Tenê pirsekê. Ez pirsekê ji te bipirsim. Niha eger va derê sînorî yê Sûriyê li Sûriyê hatine girtin, eger neyên vekirin hûn ê çi bikine? Berê xwe bi Kurda kine û xelk jî sibe sibe berî xwe dide vê derê. Rast e, merheba ji te re. Zate Şêx Meqsûdê Helebê em bêjin heya derî wê re kê em bêjin derî venebe ê fireng hingî biha be. Te em bê çi fewakê hê çi keskoyê hê em bê gî ji Babê tê, ji Tertûs tê, Hemis tê. Ku derî venebe hîn tişt bi neware. Zota va herbê gîl serî me kir. Ê niha vê rekê gundê derveyî Kobanê em bê Becanê qinê ne, Îsotê qinê ne, Bextenûz e, Ne'ne e, Îsotê kesk e, Henar e. Derveyî vê jî xirat gî Babê tê. A çenda ke me'ber hatê girtine em bê bîda gişkî em bên va firengê Îranê ne. Gî tirk derî Tirkiyê re derbas dibe tê Îraqê, tê Îraqê, Îraqê re derbasî Reqa dibe. Niha hûn bi çi qasî didin? Îneke berê va bi çi qasî bû, niha bûne çi qas e? Milet jî aciz dibe ji vê meselê. Erê, miletê dibê biha ye. Em bê dihînî firenk heşt hezarî bû, hîro şeş hezarî ye. Dihînî firenk pir kete reqoyê me jî anî. Ferqa dihînî û hîro 2000 e. Bi hêvî ne ku hemû nirx dakevin, ranebin. Hûn jî tiştek ji destê we jî nayê. Ya em dixwazin dakevê feqîr û fuqare bixwin, îş bibin. Pir îsanê heqî firengê batinê, pir îsan heqî niyên batinê. Em dixwazin dakevê va miletî me gî bixwe em bêjin. Saeta te xweş be gelekî spas. Ehle û sehla ser çavan. Belê a rast ji xwe we bi xwe jî bihîst û guhdar kir yanî rastî jî nerazîbûna xelkê sedem ew e ku dixwazin yanî jiyan bikin jiyana xwe em bêjin berdewam bikin gelo wê çi bixwin zarok hene meselen piraniya şîr Şîr û mewadên din yê vexwarinê her tişt ji em bêjin dema ku qut bibe yanî bihabûn jî zêde didê çêkirin. Ji bona wê jî nerazîbûna xelkê her ku diçe zêdetir dibe. Hêviya mezin ew e ku ev Sûriya ku nû ya ku hikûmeta veguhêz qalê dike rastî jî li ser esasê ku hatiye çêkirin û sererastkirin lê berbiçav e ku pêkanînê wê û pratîka wê Ya qutbûyîna mirovahî û ya cografî ye. Belê. Belê nûçegana me Hêvdar Heranî gelekî spas. Di bawekî zindî ji bazara mezin ya Kobanê li gel me hazir bû ev agahiyên hêja bi me re parve kirin.